Belê temaşevanên birêz yekser ez ê biçim Til Temrê jî li gel birêz Qasim Xelîl Serokê Xwecehî NNKSê li bajarokê Til Temrê ji ber ku niha krîza avê li Til Temrê jî peyda bûye ji bo ku bizanibin ji kengî ve krîza avê derketiye li bajarokê Til Temrê ez ê zanyariyan ji mêvanê xwe birêz Qasim wergirim. Birêz hevdema te baş be. Niha mêvanê me birêz Beşar behsa Krîza avê li bajarê Hesekê bi giştî kir, xelk bêzar bûne, xelk di rewşek xirab de derbas dibin. Destpêkê dixwazim bizanibim li bajarokê Til Temir ji kengî ve krîza avê derketî peyda bûye? Eger tu zanyariyan bidime, kerem bike. Dema we jî baş be, saeta we jî xweş be û a mêvanê we jî. Bi rastî krîza avê li bajarê Til Temir ev heftiyek derketiye, ne zêdetir, şiklekî mezin ev heftiyek derketiye krîza avê li bajarê Til Temir. Yanî ev heft ro av li bajarê Til Temir qut bûye, hatiye birîn. Av hatiye birîn ev ev heft roj in. Ev heftiyeke av qut bûye li bajarê Til Temir. Ne wek Hesekê. Hesekê ev 22 royê bes Til Temir ev heft ev heft roj in av li Til Temir peyda nabe. Baş di vê derbarê de heft ro di werzê havînê de ku rojane pêwîstiya xelkê bi avê heye, niha serdemê koronayê xelk çawa debara jiyana xwe dikin bê av? Eger tu behsa rewşa xelkê bike derbarî birîna avê li bajarokê Til Temrê. Ev heft roj in û xelk di rewşek xerab de ye li bajarê Til Temir. Sahrîc hene, sahrîcê îdara PYD a belediya PYD heye. Ew sahrîc ji gundê Eyn El Ebid avê tînin. Gundê Eyn El Ebid jî nêzîkî Til Temir 5 kîlometre lê ew ava ne gelekî ji vexwarinê gelkî çênabe. Ew ava hebkî tehl e. Lê xelk mecbûr wê avê vedixwe. Xelk avê kirîn dikirin. Çi sehrîca çi sehrîca belediya PYD be çi sehrîcê ahaliya bin xelk avê ev isbuek ev heftiyek avê dikirin bi pera dikirin. Baş e nirxê tankerekî avê li bajarokê Til Temrê bi çi qasî ye? Ew sehrîca a 5 bermîl a a medenî a medenî bi sê hezara tê firotin û a a PYD a îdara PYD a belediya PYD bi hezarekî tê firotin. Her 5 bermîl bi 1000 lêrê Sûrî tê firotin. Baş e sehrîcê avê, tankerê avê têra xelkê bo çend rojan dike? Ez karim bêjim yanî 5 bermîl têra ro û hinekî dike. Bera têra du roja bike zêdetir têra wan nake yanî. Îro havîn e, av lazim e, şiştin e, vexwarin e, xwarin e. Yanî bera têra ro û nîvekê bike zêdetir têrî nake yanî. Baş e xelk di vê derbarê de çi dibêjin Birêz Qasim? Karvedan çi ne? Xelk daxwaza çi dikin? Te hewl nedane ku çareseriyek were dîtin ji vê krîzê re yanî egerek heye ku tiştê ku niha li bajarê Hesekê dibe li bajarokê Til Temir jî bibe. Bi rojên dirêj av were birîn. Xelk neçar mane, xelk neç xelk neçar mane ge bi çareseriyek ji wan re were dîtin ji ber ji şerê serê kaniyê di piştî ew çekdarên Artêşa Niştimanî ê nav li xwe dikin ê bi Alîkariya cêşa Tirkî ev ne carekê avê ser xelkê qul dike, ser bajarê Til Temir qul dike. Ev şeş heft car in belkî bêtir jî hatiye qulkirin. Xelk li çareseriyek xelk li çareseriyekê digerin. Xelk mayê heyirî, xelk nizane avê ji kî de peyda bike û îdara PYD jî û belediya PYD jî di riya sehrîcê xwe re avê digerînin, didin hineka û nadin hineka. Hineka di ser hineka re digirin. Xelk mayê heyirî, xelk nemazane wê çi hatiye. Baş e, ji jêdera ava ku tê belavkirin ji aliyê Rêveberiya PYD'ê ve ji ku tê ew av? Ji ber ku niha welatiyekî bajarê Hesekê got pêwîst e çav ev ev av bizanibin yanî jêdera vê avê ji ku derê ye, çavdêrî li ser vê avê hebe. Tu dizane jêdera ava ku tê tê belavkirin li ser xelkên bajarê Til Temrê ji ku derê tê? Ava wê pak e, ava wê gemar e, eger tu behsa vê pêşmar bike. Ava wê ava wê ji gundê Eyn El Ebid tê, gundê Eyn El Ebid dikeve rojhilatî Til Temir 5 kîlometr ser ya Qamişloyê, Sehrîc ji wê de dadigirin, ji wî gundî dadigirin. Ew av ne gelekî baş e, ew av hinek teelbûn tê heye, ew av gelekî nayê vexwarin. Bes lê xelk neçar e, xelk mecbûr e wê avê vexwe. Baş, bi nerîna te eger rewş wiha berdewam kir, bi rojan av hat birîn çi li ser bajarê Hesekê be, ew bi xwe li ser bajarê Hesekê roj derbas dibin, av ji wan nayê belavkirin li ser taxên bajarê Hesekê bi heman şêweyî bajarê Til Temrê. Bi nerîna te wê rewş çi be? Bi taybetî niha nexweşiya vîrusa korona roj bi roj li seranserî Rojavayê Kurdistanê belav dibe. Nerîna te çi ye? Tu çi pêşbînî dike? Tu çi texmîn dike wê berê Rojavayê Kurdistanê çi be eger rewş bi vî awayî berdewam kir? Wek ana mamoste Bişar Emîn jî kerem kir, ez jî tekez dikim ser vê yekê. Ez bang dikim, ez bang dikim xelkê me yê Amûdê, xelkê me yê Dirbêsiyê ê gunda bi şiklekî bi şiklekî zû herek heger karibe ji meşrûekî, ji sehrîcekê heger karibe avê bi alî Hesekê de bi alî Til Temir dibîne wê gelekî baş be. Ev heke halak is'afî ji ber meşrûeyê me hene, gundê me hene. Ji orta Amûdê û Dirbêsiyê 600 700 gund hene. Her her gundek karibe sehrîcek av ji Hesekê û Til Temir re biemînîne wê baş be. Ya din Girî û xwepêşandan û em bixwazin ji Umam el-Mutehîde em textê bikin li Emrîkana, li Rûsa ev îtîfaqiyê bi tirkar danîne ka ser çi esasî ye? Esasek tê heye meselen ke avê ser miletê Til Temir û Hesekê qut bike, em textê li Rûsa bikin, textê li Emrîkana bikin, ew jî duriya xwe re textê li Tirkî bike ke helekê ji vê avê re bibîne. Bes a zûtir em karibin bêjin xelkê me yê Derbêsiyê, xelkê me yê Amûdê, xelkê me yê Qamişlo ê ki sahrîca wî heye 600 700 gundê me hene. Her gundek karibin sahrîcek av biemînînî rojane wê gelekî baş be. Belê gelek spas ji bo yê birêz Qasim Xelîl Serokê Xwecehîna Nekesê li bajarokê Til Temir îro timê vanê me bû zor spas li ser amadebûna te û zanyariyên ku te dane me.